Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 46. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafira re bêje bê araeytum Gelî kafira ka ji min re bêjin. În axazallahu sem'ekum. Eger Allah Teala bihîstina we, guhê we bigire, ji we bistênê, yanî we ker bike. Ve absarakum û çavê we bistênê. Ve xeteme ala qulûbîkum û qelbê we mohr bike. We ker bike, we kor bike û mohrê dêne ser qelbê we ku hûn ti tiştî fêm nekin îdî. Men îlahun xeyrullahî ji xeyrî Allah çi îlahekî din, kî îlahekî dî heye ku ye'tîkum bîhî ku van tiştê ku Allah Teala ji we girtî û ji we standî ji we re bêne. Her wekî ku hûn wilo Zam dikin îlahne me hene. Di malzaroka diya we de ji tilopek av Huwellezî xeleqekum Allah Teala dibê min we xuluqandiya. Feceale lekumus sem'a Allah Teala guh ji we re çêkir. Wel ebsara û çav çêkir. Wel efîdete û qelb çêkir. Qelîlen ma teşkurûn Ev çiqa hûn hindik şikrê min dikin. Ewî Allahê got zikê diya te da çav û guh û qelb da we. De êdî bila careke din Allah ji we bistênê. Guhê te ker bike, çavê te kor bike, qelbê te mohr bike, got êdî tiştekî tu fêm nekî. Ji xeyrî Allah îlahekî din kî heye got van tiştan ji we re bênê? Ti kes nîne. Êna xwe çima hûn radibin ji xeyrî Allah Teala hûn taet û îbadet û teslîmiyetê hûn ji hina re dikin? Qanûn û nîzama û şerîeta Allah Teala hûn tavêjine bi şûn xwe ve hûn tavêjine pişt xwe hûn radibin qanûn û nîzamê hinek însan ne weke xwe serok û mezinê Partî û dewlet û orgutna hûn dikine îlah ji xwe re, hûn layîqliqa wan û ilmaniya wan û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm û şuyuî û îştîrakiya wana çima hûn li tercîhî qanûna Allah Teala dikin? Yê ku bi kêrî vî tiştî newê heq nîna we ne heq e ku em qanûnê wî re teslîmiyetê bikin. Unzur ya Muhammed de ji xwe re mêzêne. Keyfe nusarriful ayati ji xwe re mêzêne gelî mirov hûn hemû jî mêzênin bê çawa em ayet û nîşanên xwe delîl û burhanê xwe em beyan û eşkere dikin Delîlê li ser wehdaniyet û yekîtî û qudret û ezameta xwe ku em yek îlah in, ji me pê ve ti îlah nîn mêzina demêzine bê em çawa ayeta beyan dikin lê belê summa peyre hum piştî vê qa beyankirinê re hum avan kafira yasdîfûne berê xwe dizîvirênin ji van ayet û delîla û îman û baweriyê jî nayênin. Yanî delîl eşkere ne. Em tênin ber çav lê belê dîse îmanê nayênin. Qul tu bêje ya Muhammed. Araeytekum ka ji min re bêjin. In etakum azabullahi baxteten heger ezabê Allah Teala bi yek carê bi ser we de werê ew cehreten yan eşkereyî heger bi ro heger bi şev hel yuhleku illel qewmu zalimun ma ji qewmê zalima pê be ma wê kî dî herê hilakê yanî gava ezabê Allah Teala bi yek derbê de hat yan eşkereyî bi ro ya bi şev bi ser we de hat Ji qewmê zalim pê ve tu kes naçê hilakê. Qewmê zalim kî na? Yanî kafir. Û yê ku bêdeng maya, emrê bi marûf û nehiya munker nekiriya ev jî zulmê li xwe dikin. Ji vana pê ve kes naçê hilakê. Û we ma nursilul mubeşşirîn we ma nursilul murselîn. Em resûla naşênin. Îlla mubeşşirîne we munzirîn, her Resûlê ku meşiyan ji bo ku mizgîniyê bidê bawermenda bi cennetê û ji bo ku kafira bitirsênê bi agirê cehennemê. Deîdî femen amena, kesê ku îman û baweriyê bi va Resûla bênê we asleha û emelê xwe qenc bike weke ku Allah Teala û Resûlê wî xwestî, fela xofun aleyhim, ti tirs li ser wan nîna, wela hum yehzenûn, û xemgînî û mehzûn jî nabin. Lê wellezîne kezzebû bi ayatîna, lê wanê ku ayetê me li virê qulibandina, red û înkar kiribin, yemessuhumul ezab, wê ezabek dest bidê wana, bîma kanû yefsiqûn, bi sebeb fasiqtiya ku kirin. Ava mezina ev ayet jî eşkere eşkere ye, gelî mislimanan êdî fêm bikin ku em dibê kafir Naçine cennetê. Bila bi we xerîb newê li zora we neçê. Ya Walla Teala dibêje em Resûla dişênin ku mizgîniyê bidin û hişyariyê bikin. Yê ku însan dibine êdî du sinif. Piştî ku me Resûl şiyandin însan dibine du cure. Însan li biwara va pêxembera dibine du sinif. Hinek îmanê tênin û hinek jî îmanê nayênin. Hinek wan pêxembera qebûl dikin, hinek jî wan li vir rê diqulbênin, wan red dikin, wan înkar dikin. Yê ku wan Resûla îmanê pê bênê, Allah Teala dibê tirs li ser wan nîna û yê ku wan li vir rê biqulbênê dibê ezab li ser wan de heye. Îxlas wekî ku kafir jî wê çine cennetê. Her wekî ku win îdîa dikin. Îna xwe Allah Teala çima Resûla dişênê? Ê bila ne şênê de qena wekî hemû ê çêne cenetê. Ê yaw şiyan niye gol biya wî bikin. Ê tu biya wî bikê tê çê cenetê. Tu biya wî nekê tu naçê cenetê. Xilas dudo dudo çar dikê. Yani tiştekî reheta hesaniya lê û naxwazin fehm bikin. Yani tiştekî eşkere ya. Dewlet zilamê xwe, waliyê xwe, qaymeqamê xwe, memûrê xwe bişêne bajarekî, gundekî. Ew gundî ji wî qaymeqamî re, ji wî zilamê dewletê re teslîm bibin çawa ya dewlet wê muamele bikê bi wan re û teslîm nekin wê dewlet çawa muamele bikê. Yanî yê ku li ber wî qaymeqam û walî rabê dewlet maaş û qedr û xelatê bidê wa yanî mimkun e. Ê ku îtaet kirine jî û yê ku îtaet nekirine jî. Dewletê wilo kê? Na. Yê ku îtaet neke dewlet wê serê wî perçiqîne, yê wî bikuje. Ma hûn niha nabînin dewletê dinyayê çi dikin. Digel ku ti sûcê milet nîne jî zulmen jî miletê xwe nakujin. Zulmen kî karibê bi kê dewleta ya dinê nakujê. Herbê pê re nakê. Belê êdî Allah Teala li ser edaletê ye. Divê ku kîtaba min û pêxemberê min qebûl bikê cennet jê re heye. Yê ku qebûl nekê cehennem jê re heye. Xilas dido dido çar dikê. Tiştekî hesanî êdî fêm bikin vê derê. Belê gelî temaşevana Ez ê li vê derê naberekî amê bidinê de înşallah bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rabbê alemê.